Apo rola wî a niha û berê jî ku êrîşî malbata Berzanî bike ev tişt hatî çandin hingî gotine hingî tekrar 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 mesele genî bîye. Yanî xelkê me rojavayî jî mixabin hinek ehmeq hene hinek wilo kerleşme bi wan re çêbîye êdî wextê tu behsa mala Berzanî dike yan jî tu behsa PDK dike tu dibê qey tu tif ser çavê wan dike. Tu dibê qey nizanim ev malbata Berzanî û PDK çi anî serê wan. Wilo kîn kîna xapoçiya li dijî PDK li dijî malbata Berzanî bi dehqat hezar qatê ji xwe kîna wan bi Tirkare nemayî. Niha li medya wan binerin nema dibêjin dewleta Tirk a dagirker. Nabêjin. Sekinandin. Pêvajo heye, pêvajoya aştiyê û xapandinê heye. Di nava vê qonaxa hanê de êrîş li ser hunermendê Kurd ê ciwan ku xizmet ji Apoçiyar kir. 10 sala, 12 sala xizmet ji Apoçiyar kir. Negot bijî bijî yanî min nedîtiye. Stranên li ser Apo bêje, li ser Xapo bêje, li ser PKK bêje min nedîtiye. Ê Mem Ararat. Min nedîtiye. Dibe ku hebijî. Dibe ku gotibe. Yani wekî Ehmed Qeya dema hatibû vê derê li ser Apo stran çênegitî lê stranekî bi Tirkî got got wela min bêriya Apo kirî. Te çi bêriya Apo kirî? Xwedê ji te te Apo ji Kurdîtî ye. Yani dibe Mem Ararat stran jî gotibe. Lê gerîla û teşwîqa şer û nizanim çi û rê heval Andok hinek stranên gotin hinek stranên wilo normal qerebalix û îdeolojiya û bijî bijî û şer û gerîla me lê adêz gerîla me û li serê wan çiya me û marş maş û şer şer û kurd nor rabin û tenûra sar û bêdeng û îro vaye ferman hat kurd nor rabin cenge tiştnê wilo tiştên bi vî rengî ji vê sewiya nizm a propaganda a propaganda îdeolojîka erzanî siyasî Mem Ararat min nedît. Camêr xuyayê yanî êrîş li hemberî wî din hewara xwe kir. Hewara xwe bi Kurda, bi nivîskara, bi rewşenbîra, bi hunermenda hinek li kêleka wî sekinîn. Ez yek ji kesên ku hema belkî du saet sê saet nebû ji weşana wî li ser hesabê wî ê Instagramê min dît di cî de di cî de min daxuya wekî postekî piştgirî ji bo Mem Ararat. Tevlî ku ez lê guhdar nakim yanî ne yanî ez ji hunera wî neacisim lê ez ne hezkirî wî min jî yanî. Piştgirî ji bo hunermendekî ciwan, piştgirî ji bo hunermendekî Kurd, bi Kurdî distirê, Kurdîkî xweş, Kurdîkî nerm, bê qerebalix, bê xircir, wilo zorê nadixwe, gewriya xwe naêşîne. Tiştekî rehet distirê. Êrîş li hemberî û me te çêkir û me te mezin kir û nizanim çi û tu bi xêra me û te strana Andok gotiye û tu para ser qezenc dike û tu dawa para me te mezin kirî tu dawa para li me bike. Hemû bi vî rengê hanê. PKK bi vî mantiqê kapîtalîst ê birjwazî ê ku hunermendekî nêzîkî wan bibe, nivîskarekî nêzîkî wan bibe wekî tu kolê me yî. Tu kerê me yî. Em çi bi te bikin ew ê wek me be. Bi vî mantiqê hanê nêzîkî gelek kesa bûn. Wan pîs kirin, namûsa wan anîn firînkî, wan rezîl kirin, rezîl û riswa kirin. Wan bi kuştinê tehdîd kirin. Ji dilbixwîndara bigire av ava vîdeoa pirçeyekî vîdeoa dilbixwîndara kam lê binerin. Ev dîrok e, em ji xwe re dîrokê vegerin. Ez ê li te binêrime, careke tu tu kere bere wî, ez ê bimê vî kerî berdim. Aşkere dêm yanî. Huk mîzanê me hene. Vana hemû ji bin tecrübe ne serok. Tabii ez aşkere were bêm. Ez kesî naxwazim bixapînim. Careke tu bi kêfê xwe bimeşinî. Dayetiyê te name, te ji pîrekê hîn pîrektir bî. Eslen tu caran niyeta min de tune bû ku ez yanî ew niyetek pak hebû, pratîk hinek pratîk pratîk û niyet. Tu dixwazî bi nevî partî, bi nevî serokiyê cîhanê xwe bimeşînî, li hember te zarok tune. Ma zarokek im, tu zanî kes min tiştekî nehesibînî ama texmîn dikim ez quwetek im yanî. Quwetek mezin ji te. Ya ma ya ez quweta mezin nîye, ma çima kir li hember min? Ne naskirin ev yani. Va xusiyeta serokiyê ye. Niha ez naxwazim barî we giran jî bidim. Hûn welatparêziyê dixwazin. Va emrê tarîxê ye. Pê nevîskan. Ez jî mecbûr im. Tamam? Em jî mecbûr in serokê. Tamam. Hate famkirin? Check de promo, check de promo. Aldi. Tamam? Em jî mecbûr in serokê. Tamam. Hate famkirin? Hatiye kirin. Binêrin çi çewa nêzîk dibe bi yanî wî ji însanetiyê dertîne yanî û nizanim tu min bixapînî û ez ê te bi te ji pîreka pîrektir bikim û ya tê çi tê çi bikî ji pîreka pîrektir yani tê tê çi bike tê çi bike ji pîreka pîrektir yani tê wî bixesîne tê wî çi bike jê û wilo xwe ew dike û niha û filan û ja te dî naveroka wê yanî feqîrê dilbixwîrê û rebenê Xwedê wê çi bike yanî perîşaneke û di nava lepê apo de ye hirç e di nava lepê tiştê hirçekî de ye wê rabe çi bike bes piştre dema ku dema ku tê vedigere Ewropa Yanî dilbixwîn xazoqekî di apo di xazoqekî di apo di radike ku ku ji derî wî dertîne. Dilbixwîn û dilbixwîn dizane ez çi dibêjim yanî. Çi kir û bi kî re zewicî û kî revand û ew kes li cem apo çi qeyse qedir bilend bû. Ev mesela hanê Ev çîroka hanê bersiva Dilbixwîn bersiv da. Bersiv piştre bersiv da. Êja êrîş û reşkirin û xayên û lê bigerin û wî bikujin û nizam çi û quncika û gelek kes. Ev Hekîm Sefqan wî pîs kirin. Diyar wî pîs kirin. Xelîl Xemgîn pîs kirin. Beser Şahîn pîs kirin. Delîl Dîlenar pîs kirin. Kî ne mayî evê ku Wî wan pîs nekirin lê hinek çavê wan şikest dîsa vegeriyan. Ew ganînar û Hekîm Sefqan û nizam evana hemû dîsa vegeriyan axura pkk û bijî bijî û serokê min û qehpe dunya û van çîrok mîrokê wilo îdeolojîkê nizmî erzan dûrî hunerê ketin, dûrî wêjeyê ketin, dûrî helbestê ketin û bûn robotên îdeolojîk. Bûn wilo kêzik û ê îdeolojîk ê rêxistinê. Koletiyê ji rêxistinê dikin. Bi vî mintiqê hanê kirin li ser serê wan. Ana sibe dibe ku li dora Mem Araratçî herin hewl bidin wî bişkînin, wî îzole bikin, wî marjînal bikin, wî reş bikin. Êrîş, êrîş, êrîş. Ji me, ji min, ji min bigirin û ji gelek kesa yanî piştgirî ji bo Mem Ararat çêbû. Lê mixabin, te carî mixabin. Mamosteyê hêja, hunermendê qedilbilind ê me texmîn yanî min texmîn nedikir yanî min digot qey wê piştgiriya Mem Ararat bike wî biçûk neke wî neşkîne nebe alavekî di distê PKK'ê de li dijî vî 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 hunermendê ciwan bi distî wî bigire pişta wî bigire yan jî gi pişta wî negire distî wî negire wî biçûk neke li dij dernekeve. Temaşe kin yanî perçeyekî mamoste Şivan Perwer nêzî 17 18 deqa axivî çar pênc gotinên wilo ê ku me re nas dike me re dikare ser biaxiv wekî din yanî tiştek tê tune yê yanî temaşe bikin pişt re vegerin. Qerê hêlekê ew dike. Wexta min got me çi kir me xwelî bi serê xwe kir. Ger li paytextê Enqerê nebin wek koleyên berê min got. Nebêjin Şam şekir Kurdistan şîrintir e. Pişta xwe dayê Bexdayê ax li min lê dayê. Vana min digot we digot xwelî bi serê şivan bine te dî çawa xwelî bi serê me tînin Vala me gotinê ne wisa. Kerema xwe kerema xwe hunermendê me yên delal xwe nekin holê û aman pere û niza çi law. Me boy siyasî hêz û hereket çê bibin da miletê Kurd civakî bibe, organîze bibe. Me salon paqij dikirin, me digot bila partiyê me xurt bin, quwet bin, hêz bibin. Partiyê miletekî nebin, bi jiyana miletekî neyê civandin û organîzekirin ew milet xelas nabe û ewî şer gerek nake. Ez. Partiyekê siyasetekê bixwazim rexne bikim dîrek bi wan re rû dinim dibêjim va tiştê we xirab in. Hunermend ne ha tenê perê min neda nizanim ez ne kolê kesî tiştê wisa şerm e û me jî nexin nava tiştê wisa muqarerene neke bi kesa re wisa. Rewşenbîrên me rewşenviryên nekin ji kerema xwe. Rewşenviryên nekin. Baş e, her kes hesabekî xwe heye, xizmetek xwe heye, dîtinek xwe heye, baweriyak xwe heye, rengekî xwe yê xebat û xizmetê heye. Şivan Perwer xwedan armanc e. Şivan Perwer heger dengê xwe negîne tevaya miletê Kurd bo azadiyê axê, bo serkeftinê, bo serxwebûna Kurdistanê, Hunerê wî bavên erdê û derhanê hunermendî vê gavê di vê rêçê de gerek bimeşe. Na aman pere neda min kê nida kê heqê min xwarî kê nida bela berde çê wisa şerbe. Em bikevin xizmeta welatê xwe, gelê xwe, miletê xwe jiyana me bi vî miletî ve girêdayî ye. Miletê Kurd tune bibe em jî tune ne. Yê Gili Feqiyê Têra, Ehmedê Xanê. Je koelkast. Hij slurpt stroom en is. Wekî adetê yanî adeta mamoste Şivan wê dirêj biaxive û tiştên teorîk û wê xwe bike fîlozof û wê xwe bike nizanim teyare û nizanim çi xweda û xweza û yanî xweza çi ye û xweda çi ye û ji xwe wê ewlo xwe xwaro maro bike û bi çêwrîk biaxive û piçekî rexne bike rexneyê entegre ente projeya Apo entegrebûyîna Apo û dewleta Tirk û helandin Lê di aliyê din jî de pesnê Apo dide. Serokê me, rêberê me di hepsê Tirka de yî kuroyî nizanim çi mane serokê te yê di hepsê Tirka de ev entegrebûyîna hanê, ev tasfiyekirina hanê, ev pişaftin û helandin û asîmîlasyona hanê li ser te ferd dike. Tu çawa dijêr dibêje serokê me? Serokê me di hepsê Tirka de yê. Erê serokê me di hepsê Tirka de yê erê bê îrada xwe yî jî yanî. Yani nizane. Nizane nizane wilo nikare wilo ştek sabit. Xelas helwestekî te yê sabit heye tu ne li dijî gelê Kurd e. Tu li rexneyê serokekî dike, rêberekî dike, siyasetmedarekî dike. Ana dema ku ez rexne li Şivan Perwer dikim qey ez li dijî gelê Kurd im. Qey ez li dijî hinera gelê Kurd im. Çikî wilo tune ye. Nebe alavekî ji alavê medya tevgera xapoçî. Birêz mamoste Şivan Perwer. Yanî êdî xelk ji wê asta hanê asta xelk nema bi xapo tê xapandin wê bi te werin xapandin. Xelk apo û xapo pişt xwe avêtin pişt xwe. Yanî tiştê tiştê bi vî rengî ne layîqî şivan e. Ûja wê êrîşî rewşenbîra bike, rewşenbir û kurda ji hevdû bela dikin. Çi ji kurda hevdû bela dikin? Ma te got ê ku Kurdistanê diparêze ser sera şeva ê ku eger şivan perwer Kurdistanê neparêze hinera wî bavêjin. Ez çi bikim ji hinera wî? Tu diçi Apo diparêze. Tu diçi êrîşa tevgera Apo li hemberî hunermendekî diparêze. Tu diçi hunermendekî dişkîne ez ê çawa hunera te deynim ser serê xwe. Na, hunera te ez ê deynim alîkî. Ez danaynim ser, yanî ez nabêjim lê ez ê deynim alîkî. Ji xwe ez nema li yanî ez ji kesên ku li şivan yanî şivan guhdar nakim. Ez şivan guhdar nakim. Ez ne yanî şivan ne şivan kengî me lê guhdar dike hîna dema em ciwan bûn. Xwîna me germ bû û stran û me ji xwe re lê û me fotoyê wî li mala xwe daltanî hîna li Dirbêsiyê li Binxetê şiv fotoyê Mele Mistefa li mala me bû û ê şivan perwer bû û ê wê xapo bû. Ê şivan perwer min bi destê xwe min resimandibû min şivan û gulîstan min bi destê xwe min bi qelemê resimandibû min li malê danî. Îşevê were ji mir bê û tiştê tewrîk û xweza û xweda û xweda çi ye û xweza çi ye û nan û be'can û nan bê be'can nabe û be'can bê nan nabe û nan pehn e û be'can gurover e û be'can yanî firingî bakurî jê re dibêjin firingî û binerin pênûs û namûs û filûs û nifûs her cudayî ji hev cudayî divê em ji hevdû cuda bikin. Te dî ja wilo karakterê wî û şiklê dema ku diaxive mamoste Xwedê ji te razî dinya pêş ketiye xelk ne bi hewceyî tiştê te yê têwrî kin yanî qedrê xwe zanibe ya wilo nabe. Wilo nabe yanî tu bi Xwedê kî yanî. Ez yanî ez ê bidim xatirê xatirê ew boyaxa tu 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 li porê xwe û li riya xwe dike. Polîsê Alman û polîsê Swêdî te dema te diparastin bi dehî sala te parastin te ji kî parastin? Te ji mîtê Tirka diparastin. Te ji îtîlaatê Îranê diparastin. Te ji rejîma Be's û îstixbaratê Be's diparastin, te ji Sedam Hisên diparastin, te ji Xapo diparastin, ji partiya Xapo diparastin. Te hatî çi dibêje? Û partî û para û çima para dikin û min ez gazin nakim, tu gazin nake. Tu tu nakeve bazarê bi dema ku diçi konserta û dema tu diçi şahiya. Tu nakeve bazarê ka te çi xwe setê para bistîne. Ev Newroza bonê te çi xwe sestin. Xweziya ji mala Xwedê re birêz Akif Hesen ji me re eşkere bike bê Şivan Perwer çi xwe se pere stendiye di Newroza bonê tenê de. Tu dehwa çi li vî rebenê han dike Mem Ararat. Tu jêr nabi pişt. Je wilt nooit meer terug naar. Bonê tenê de. Tu dehwa çi li vî rebenê han dike Mem Ararat. Tu jêr nabi pişt. Ne bi dar di destê PKK û li serê lawik nex. Guneh e hunermendê gur ku Kurd gunehin çavê wan lawik hewara xwe Mem Ararat hewara xwe bi nivîskar û rewşenbîrên Kurda tîne. Tê rabe wer bi vî rengî nêzîk bibe. Tu lawikulo kêm bike û tu erzan bike. Her bijî, her bijî, her bijî ji mamoste Nîzamedîn Ereş re. Çiyayê Agirî dema diaxive, mamoste Nîzamedîn Ereş dema diaxive Çiyayê Agirî hat, Çiyayê Agirî. Eşkere, zelal, piştgiriya xwe, piştevaniya xwe, dostanî û hevaltî û dilsoziya xwe bi wê bejna xwe ya hunerî a bilind, bi wê bejna xwe ya kok û rewşenbîrî a zengîn. Di warê sînema de, di warê muzîkê de, di warê hemû tiştî de ezmûneya Feqê Teyra, Nîzamedîn Ereç, ezmûneya wî heqwas zengîn e ku bi qasî çiyayê Agirî bilind û ji çiyayê Agirî bilindtir jî di wê nefsa nizm dadikeve piştgiriya Mem Ararat dike. Qebûl nake. Wijdanê wî û exlaqê wî û hunerî qebûl nake. Tu ji mir di tu diçi tê êrîşî Mem Ararat dike û tu wî kêm dike. Eyb e. Şerm e, şerm, şermekî mezin e. Ev çi hatiyî serê te? Tu li ser Kurd û Kurdistanê bitirse, hêsirê te li ser Kurd û Kurdistanê bitirsin, dibê hêsirê te li ser Mam Ararat jî bitirse. Bibarin, wî biparêz, wî hembêz bik. Qeyê PKK çi bikin ji te? PKK wê çi bikin ji te? Werin werin te ji nizanim ji kî derê te te dalqînin. Çima te xwase ji Apo ditirse? Apoyê ku ku fermana kuştina te derxistibû, te xwe davêt bextê rêxistina PDK a a a Skandinafyayê ku Mesûd Berzanî dîrekt bi bi Apo riştexilî axivî û ev înformasyon in ku nêzîkî Şivan Perwer nebin. Tîro ji min hatî ji min pesnê Apo dide û pesnê PKK dide û qurbaniyên PKK wekî Mem Ararat tu biçûk dike. Mane Ekrem Îkram Balekanî evê xapoçî êrîşî te kirin, mane te êrîşî konsertê te kirin. Temaşa vanê hêja ji xwe lê binerin yên. Av ava ez mînakekî perçakî ku bi dehê cara êrîşî konsertê Şivan Perwer kir. Ê ku niha ê ku niha şabaşê û li çepika û li dahola Şivan Perwer dixe, eynî keriyê xapoçî ha ku şivan bî şivanê wan, şivanê vî keriyê hanê yanî. Ev keriyê hanê sibe, sibe şivan hinek rexne li Apo bike, rexneyên eşkere, rexneyên dîrekt. Ew ê vî keriyê hanê dîsa wê êrîşî şivan perwer bike. Eyb e yanî tu wek nanê sêlê ne ji niha yî ne ji diha yî, gewilo yî, gewilo yî û tu tu êrîşî rewşenbîra dikî. Çi çî te û cew rewşenbîra heye? Ti ti uja yanî temaşevanê ji ev rexneyên ku ev heyî salek ez dibêjim dubare dike. Ew dubare dike ha. Xuyayê temaşe dike xem nake wê li vê vîdeoyê jî wê li vê xelekê jî temaşe bike. Belkî rayê ji telefонê ji mamoste Selîm Çiruke ya biaxive mamoste Selîm Çiruke û çima şerê min dikin Xanî TV şerê min dike. Xêrikî wala Hoşeng Gosê şerê min dike. Birê min şerê te nakim. Ez tiştekî layîq ji te re dixwazim. Tiştê layîq ew e yan bêalî be, yan bêdeng be, yan bêhelwest be, yan eger tu bû xwedî helwest, li cem mexdûra be, li cem mezlûma be. Ez te nas dikim û yanî gelek êdî kurd te nas dikin ji aliyê madî, ji aliyê pere tu çi yî? Tu çi qeyse dikeve bazariyê dema ku diçe çalakiyên û û yanî nehêle nehêle êdî em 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 hemû tiştî eşkere bikin. Ya ev çi ye? Ji bo Xwedê yanî ana ez ez nizanim ez çawa çareserîk demokratîk ji vê helwesta şivan perwer re bibînim. Nayê dîtin. Wilo nizim wey werê teorîk û felsefîk û nizanim çi û tu ji mişta xwaromaro wilo nav hevdû bike û ez bi zimanekî akademîk neaxivim, bi zimanekî gelerî çê ji min re çi. Dîrek derbasî mijara xwe biv, bêje ev. Ya tê li gel cem tevgera xapoçî bi û kom muzîk bi, ya tê li gel Mem Ararat û kesên wek wî bi. Dibe ku sibe Mem Ararat û Apoçiya li hev jî bên, lê ev helwesta te wê neyê ji bîr kirin. Ev helwesta ku di roja tengayiyê de lawik dike hawar, dibêje qey nanî wî tune ye, qey hewceyê perê te ye. Mem Ararat dema ku vê dibêje qey nan li mala wî tune, cilî wî tune, kes tune wî alîkarî pêr derkeve, feqîrê Xwedê li cehda mayî, li sikaka mayî tiştî wilo tune. Maf, maf, eleqa wê bi mafê. Temaşevanê hêja, min li ser kanala xwe ya YouTubeê hinek Hinek ha paragrafên stranên Şivan Perwer bi kar anî wekî strana me çi kir me çi kir me xwelî serê xwe kir. Hinek stran û min rexne dikir. Ev Şivan Perwer kanala Şivan Perwer a li ser YouTubeê çûyî vîdeoyê min raport kiriye û qedexe kiriye. Qedexe kiriye. Na ez kî stranê min bi kar bînim nizam derew. Derew derew. Çakî stran mist mi perçeyê stranê te bi kar anî wekî rexne. Ji bo ji te bêjim fermo dema te digo ez dilgeşê jan im, dengbêjim tembûrvan im, roja tengê şervan im nizanim çi û hevalê bargiran mi, hevalê karkira mi çi tu hevalê xapoçiya yê. Tu hevalê kom muzîk e. Tu hevalê kapîtalîsta yê. Tu wekî wekî evê ku li diçin daweta. Wê biçin nizanim. Gel cem Berzaniyayî, gel cem Apoçiyayî, gel ev ne kurdewarî ye. Ev ne kurdewarî ye. Yanî ev tu tu qaşo tu bêalî ye û tu dar ji ortê radigihîjî. Ev nabe. Pehlewan, pehlewan ev ê ku yanî canbaz û pehlewan ev ê ku li ser bena dimeşin, ew carna radihêjin darekî ji bo ku nekevin. Tu jî newlo be, ez layiqî te nabînim. Tu layiqî xwe dibînî ca tu bi kêfa xwe yî yanî. Li te van helwestê han li me nirxandin û rexne û heq kiriye. Çawa Xapo heq kiriye mî rexne bikin. Xapo ha serokê newnewî û tewtewî yanî li gorî kêfa te tê li xweşa te tê li xweşa te nayê ev mijarekî din e, ev helwesta min e. Tu jî heq kiriye min te jî rexne bikin. Gelê Kurd nekeriye û di wê qonaxa ku tu şivanê gelê Kurd bi bi vê stranê xwe û kî me ez û ez dilgeşê can im û ev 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 dem çû, ew qonax çû. Çawa ku qonaxa Apo jî çû, qonaxa wan stranên te jî yanî qusûrê negirî yanî em ji te hez dikin ne ji ber ku tu şivan û em kerî ne, em ji te hez dikin ji ber ku tu Kurd e. Em ji te hez dikin ku ji ber ku tu hunermend e. Kurd bimîn, ne bi xapoçî, hunermend bimîn, ne bi hevîrmend, ne bi hevîrmend, ne bi hevîrmend, bimîn hunermend. Li vir ez têm dawiya vê xelkê.